رژیم اشغال سیونیست مقدسات امت اسلامی بن پیدک سروک تشکیلات دروی ولات حماس ifade kir ku alema İslami hatani neha cara awil li dora xeleka operasyona Şûrê Qudsê civiyanin serhevdû. Meşal her wiha ifade kir ku berxwedana Filistînê di derheqê operasyona Şûrê Qudsê de çar peyam daye. طب اقبلونا يا جماعة ما فيش فنحن یک لیدر حماس خالد مشال در حق حرکت شورê Qudsê de beyanên mühim da. أما أن هذا يسهل طبعا مشال de beyana xwe de ifade kir. Rejima îşgalkera Siyonîst hêja û muqeddesatên ummeta Îslamê bin pê dike. Meşal her wiha ifade kir. Alema Îslamê hetana cara ew li dora xeleka operasyona Şûrê Qudsê civiyan serevdû. Xalid Meşal dest nîşan kir. Berxwedana Filîstînê derheqê operasyona Şûrê Qudsê de çar peyman daye û wiha got. Qudüs û Mescîda Aqsa xeta me ya sorê. Daw û doza Filîstînê meseleya me ya tenê ye. Digar hemû zahmetî û zor û zordariyan xelkê me ji bo xwe bigêjin hedefê xwe nebetilin û wê nebetilin jî. Rejima Siyonîst wê lîstikên û xweyên qumarê li ser xwîna Filîstîniyan nedomîne û wê hesabên sûcê xwe jî bidin. Meşal di berdewamiya beyana xwe de got. Ji alema Îslamê bertek û nerazbûnê mezin li dijî êrişên rejima îşgalkerên Siyonîst hatî nîşandan. Îderevanên hinek welatên Îslamê jî gotinin ku êdî dibe hedê Siyonîstan ji wan re bê nîşandan û dibe dersek mezin ji îşgalkeran re bê dayîn. Meşal nerazibûnê xwe jî nîşanê camiya nav neteweyî da û got evek nayê qebûlkirin lewra destekên xwe nîşanê Siyonîstan didin. Meşal herî dawîn di beyana xwe de wiha ifade kir. Hemû xelkê Filîstînê bûn yek deng û li dijî rejima îşgalker ketin nav rev û sefên berxwedanê. والقاهرة والدوحة لتسهيل المصالحة وحدتنا تعال نعمل انتخابات ونعمل